Helgurd Qehar, westayê kewantera, nivîskarê rexnegir, şairê tundbêj, rojnamevanê yaxî, siyasiyê opozisyon li hember gendeliyên desthelatê û li dumahiyê jî xêrxwazê kolan bi kolan dîv hejara yan jî li rûyekê dî minafiqekê durî û endamekê nihêniyê ser bi parastinê. Helgurt meymînka dest reş di lepê parastinê de ku her carê bi subxekê derdikevîte meydanê. Li êvara heftê vê mehê li dîmenekê şanogeriyeka xêrxwazî ya bi navê Rêxirawa Fanos bi serpereştiya Helgurt Qehar di tomareka pexşê rastewxo li malperê Xanî Demê Mayk tişte berdevê Elî Ewnî berpirsê leqa êk di gotina xwe de bê bizanî tûşî şaşiyekê dibît ku ji destê Helgurdî û leqa Partî derdikeve. Nisbet me jî kak Helgurd kadirekê me ye teb'an em şanaziyê pê dikin ku ew wacibekê me yê rad bitin me jikê gotiyê here û em jikil pişta Elî Ewnî amajê bi endametiya Helgurd Qeharî digel wan diket û bilêv diket ku kadirê wan e. Ev babete di heman dem de li akawntê liqayê ku jilaya Helgurdî jî dihête belavkirin lê ev parçe gotine nahêne belavkirin. Helgurd kadirekê me ye teb'an em şanaziyê pê dikin ku ew. Min muareza me bi rast muareza me ne bes bûwa min gote te bo çê bîtin yê pêtivî bîtin. Baş e kak Helgurd. Te te wek muariz û wek rexnegir xwe daniyasîn te bo çi heta nûke hozanekê bi va girtiya negotiye? Ê ez vî gavî rexnê dikem. Yanî tu gel desthilatê bes tu rexnegirî. Em ê bîne te tu muareze. Ji ber ku Helgurd bi salan e bi minafiqî jêrnavê serbixwe mijûlî spîkirina tawanê partî ye û nabît kes bizanît kadirê nihêniyê leq û parastinê ye. Elîl vêrê bê fam biket berka Helgurd dît êxte ser avê û nasnama veşartiya wî bilêv diket. Lê bi rastî ev Helgurde kê ye û çi dike? Wek bi salan e dihête zanîn ku partî ji egera lawazî û feşela serkirdayetî û kadir û endamê xwe vê valahiyê berdewam bi nimayiş û riklam û diruşmê dibê binema qerebû diket. Weke diyar, bi van nimayişan bijardeyek ji xêzanên hejaran bi rêya Helgurdî dikene ekterê di vê nimayişê û bi yarîkirina bi hestê xelkê feşela neberpirsiyariya xwe pê pirr dikin û bi rengekî rêkxistî Dan neber çavê raya giştî weke ku hikûmet bi şev û roj mijûlî dabeşkirina xaniya li ser hejaran bît. Û ez û tu herdu, ez û tu herdu dê spasiya biraderekî kin. Taban ya gotî navê min neyînim. Gotina navê wî çi dibe tişt min torre jî bibe. 5 defter û 10 wereqeyê dayne bi vî xanî. Bi rastî ev hemî gava ji watê te çaverêkirin ku harîkarin gel xelkê feqîr û hejar eger bigehî tê. Ev ê vê gavê ev e ev xaniya kirî Nasir Mansûr Barzanî ye. Ya rast, nîşandana hejarekê wek ekterê şanoyê ji bo nimayişkirina qudsiyeta mala Mesûd Barzanî tawaneka mezin e ku bi destê meymûnkekê wek Helgurdî dihête ravekirin û bi sifkatî dibine ekterên reqsandina ber çavê xelkê. Helgurd weke endamê nihênî di xizmeta parastinê de bi salan e karên wî taybet in. Weke şairê ku bi rexnên tund û biwêrane li dijî gendela derdikete meydanê. Lê ya rast ew kesek bû bi merema sivikkirin û perdepoşkirina dizî û gendelî û tawanên desthilatê û binemala Barzanî radibû. Armanc ew bû ku guwaya azadiya raderbirînê li Dihokê heye û her kesek dişêt rexna li diz û gendela bigirî. Ji layek dî, ji bo desthilatê beramber rexneyên nebûna azadiya raderbirînê li hember civaka navdewletî bibîte bersiv. Hem jî çalakvanên rasteqîne bi têkder bidete nîşandan ku bi dîmenê rexnegirekî avaker rewatiyê bidete girtin û eşkencekirin û sizadana azadîxwazêt ku xudanê dengê rasteqîneyê wijdana civakê bûn û bi wêrane dizî û tawanên mezinên desthilatê aşkera dikirin. Demekê jî li rêveberiya rewşenbîrî de weke palpiştê rewşenbîriyetê derdikete meydanê ku guwaye geşepêderê astê rewşenbîriyê li civaka Behdînan e. Lê ya rast ew li jêr rênimayiyên parastinê bi navê rewşenbîriyê berbestek bû ber sîngê her hêzeka serbixwe ya rewşenbîrî li Dihokê ku bivêt ser hilbidet û dest bi ser pêşketina her çalakî û her grûpên edebî û her govareka serbixwe ya rewşenbîrî de digirt û hemî didane helandin yan perokê zerê partî li ser dida çikilandin. Helgurt li vêrê karê wî bi dimahîk nahêt. Ew ji nişka ve li 2018 dibîte siyasiyekê opozisyon digel bereyeka nû ji dayikbûyî ku li jêr balê Behrem Salihî serhilda. Vê carê bi navê opozisyonek serbixwe qît bû. Her zû kete nava civînên destpêka vê berê û bi guhestina naverokên encam û nihêniyên wê zor kes dane aşkerakirin û gelek ji wan kesên peywendî bi vê bereyê dikirin rapêçî dezgayên emnî hatine kirin û givaştin çûne ser wan û hatine êşandin yan jî kirîn û sarkirin ku beşek ji girtiyêt Behdînan jî li gor veguhastina zanyariyên wî yên pêştir hatibûne girtin. Helbet karê Helgurdî tenê eve nebû. Biryar bû li ayendê bibîte bivrekê pirasiyêt her berhemekê ku paşî ji berhemî derdikevît. Lê li dumahiyê berhem bi xwe bêberhem derçû û erkê Helgurdî jî li vê rê bi dumahîk hat. Îro jî li bin navê fanoskeka dîf malêt hejara bi şanogerî wî kariye bibîte mikyacek ji bo ciwankirina dîmenê desthilatdarên diz û tawanbarên serê reş. Hem jî xwe û hindek dewrûberên xwe bigehînte nan û newayekê. Serok hikûmetê çendî geşbîn bû dema hewa rî bi rî ev rexne digihandin. Zor zor rewş kane reftar diyar va tişta kir. Got ez ê hatê min çi berpirs jî neyînayne êrê da hîn bi dilê xwe baxivin. Pirsê cenabê serokê hikûmetê dinivêsin. Ez ji dil dibêjim daxwaz kir em hemî harîkar bîn digel da da ku bişêt bersîngê gendela û berjewendxwaza bigirîn. Nêzîkî sed rojnamevan û çalakvan û xwepêşander û mamosta ku bi bêdadiyane li Behdînan hatine girtin û eşkencedan û sizadan lê vî karakterê minafiq seredana malbata êk ji wan jî nekir û êk car jî li dadgeheka wan berhev nebû êk harîkarî jî bo malbateka wan nekir û êk derbirîn li ser bêtawanî û mezlûmiya wan belav nekir. Helbet dumahiyê jî li demên pêdivî mînakên Helgurdî ji layê partî ve wek kandîdên serbixwe bo parlemanî dihêne bikarínan. Eve dibêjît rast e te di rêka karên xêrxwazî bigehiye pilên bilindtir wekî parlemanê. Carê ma kîra ya xirab e mirovekî baş tişta parlemanê. Armanc ji qîtkirina kesêt wek Helgurdî eve ye ku berê genca ji texa neraziyêt rasteqîne la biden ji bo li demekê ku egera her kêşe û aloziyekê ev binemale bixwe ye berevajî wê Bişên binemalê wek bingehê her çareseriyekê dan ne ber çavê xelkê. Li gorî zanyariyên Helgurt xudanê çend mûçe û dahatên ji layê desthilatê ye. Mûçê wî yê ji layê parastinê milyonek û 500 hezar dînar in. Mûçekê ji leqê werdigirît ku nêzîkî 700 hezar dînara ye. Cudayî wan dahatên ku bi rêya fanoska wî komî serêk dibît, ew 15 milyon dînara mehane bi navê fanoska xwe ji mekteba Mesrûrî werdigirît. Hem jî karên avakirina xaniya bi rêya kargeha xwe ya dergeh û pencer û kewantera bi rê ve dibet. Êdî ew wijdana xwe ya nihênî digel kesûkarêd xwe ku kirîne karmend digel xwe, gencên ku li Dihokê li ber sindoqêd xêrxwaziyê hatibûne raçandin, mûçê wan yê rojane 100,000 dînar bû ku ji parê xêrxwaza dabîn dibû, li demekê ku rojane kirêkarî tenê 25,000 e. Helbet Helgurt take kesê vê meydanê nebû. Parastinê gelek kes ji mînaka wî wek vîrûsa berdana nava çalakiyêt meydanî û edebî ku dê em di dahatî de êk êke rûyê wan yê rasteqîne bo raya giştî aşkera keyn. Helbet edebiyata wî ya ziman pîsî û bê edebiya jêr navê edebiyatê babetek cuda ye ku bila bimînît. Me gî nexwarba deyka we qeh benet bû. Dê tu weda çiklînim. Kurê qehbê. Ew sek e û sek û sekbabtir e. Me hemama xwe bi tirên wan ya germ kirî. Tila xwe bi xwe, tila xwe bi xwe, wê kunê de yê te bi xwe pê tir kirîn. Sek û sekbabtir e. Li gorî van rastiyan mînakê Helgurdî bi navên ciwan rolekê êkcar qirêj hebûyne di xizmeta parastinê de ji bo jinavbirina dengê azadîxwaza û her rengê xizmeta rewşenbîrî û dabeşkirina serwet û samanê vê herêmê di navbera tevahiya hejarên Kurdistanê de bi bêcudahî, bi çend mehan carekê bi xaniyekê ji bo şanoyeka şermezarî, perwerda xêr û xêrat û xazxazokiyê ji layê desthilatê bêxte nav civaka bi giştî hejar de. Mala Mesûd Barzanî dixwazin bêjin, Emîn bexşende û pişt û penayê hejara, ji bo ku li şûna vê ku xelk daxwaza mafê xwe yê rewa bikin, bibine xazxazokên ber kerema vê binemala diz û gendel û Helgurt bi navê xêrxwazekê mezin dibîte pira qudsiyeta wan di çavê civaka nerewşenbîr de û bi milyaran sermaya vî gelî di talanên wan de rewa û helal biket. Li demekê ku li Herêma Kurdistanê bi dehan hezar genc ji ber bêkarî û bêderametî û bêdadiyan berê xwe didene derveyî welatî û bi hezaran malbatên şehîdan di rewşeka dijwar ya debara jiyanî de ne û bi sedan hezar jî ji bêkariyê dinalin. Dişên bêjîn Helgurt minafiqek e ku li ber ronahiya rojê xwediyê dîmenekê pîrozê xêrxwazî û camêriyê ye, lê li tariyên şevê di rindekê xwerastinê û minafiqekê desthilatê ye. Helbet nimûnêt kurt hizrên wek Helkurtî kartên sotî ne di destê mala Mesûd Barzanî de dihêne bi kar înan ku mawekê kurt dişên bibine reqem û rûyê wan yê rast hemêşe veşartî namînî. Ev talane stêra li esmana bêtir, darê ki karwaniya bihête berzekirin.